بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله معز المؤمنين ومزل الكافرين الحمد لله الواحد القهار والصلاة والسلام على نبينا المختار حمد ji Rabbê alemê re salat û selam li ser pêxemberê wî Muhammed Mustafa aleyhî salat û weselam re. Selama Rabbê alemê ew sehabiyê di nav destê Resûlê Ekrem aleyhî salat û weselam de mezin bûnî li ser wan giya re bê, rehma Rabbê alemê li ser wan bê, Selama Xweda Ezze ve Celle li ser çîçekê cennetê neviyê pêxemberê zîşan Hesen û Huseyîn re bê. Selama Xweda Ezze ve Celle Hezretî Adem aleyhî selam dest pê kiriye heya roja dawiyê heya riya qiyametê ew Ademê ku dikê riya Xwedê û di pêxemberê Xwedê de bimeşin selam û rehmeta Rebbê alemê li ser wan giya re bê. Selama Xweda Ezze ve Celle li ser we temaşevanên hêja re bê. Xweda Ezze ve Celle miriyê we giya bi rehma xwe kêfxweş bike. Xweda Ezze ve Celle destê we û destê bav û diyê we, destê we û destê zarokê we înşellah li cennetê bigeyne hevdi, ji hevdi neqetîne, hem li ser rûyê dunyê hem li bin rûyê dunyê. Xweda Ezze ve Celle me misilmana bi hevdi şêrînkirin bide, biralixiya me misilmana zêde bike, înşellah me misilmana giya tev bi cennetê kêfxweş bike. Gelê misilmana, gelê temaşevanên hêja, ez dikê di vê sohbetê me yê kurt de behsa derdekî me bikime. A niha em behsa derdê xwe bikin, em bêjin ku di esrê 21 de derdê misilmana çi ne, çi derdî misilmana heye, derdê misilmana yê giran çi ne ku em qale derdê xwe bikin, win bawer bikin, win îna bikin, heya nimiyê siwê em nikanin derdê xwe xelas bikin. Derdî me pir bûne, nexweşiyê me pir zêde bûne, em nikanin Yanî di îçî pênc deqa de, deh deqa de, saetekê de qale derdê xwe bikin. Ez dikê ji we re di vê sohbetê kur de behsa derdekî bikim, li ser wî derdî înşellah em dikê dermên bigerine. Yanî bifikirin birîneke însanekî heye ji bo ku ew birîna tedavî biwê em dikê li wê derê dermên lêkine. Û va birîna bi pansûmanê tedawî nawê, ancax tu wê birînê emeliyat bikî, li ser emeliyatê ku tu ji wê birînê xelas bibî, ancax emeliyat derdî me derman bikê. Îşte birînê me jî birîneke kûr e. Va birînê kûr bi tedawiyê pansûmanê em nikan xwe jê xelas bikin, va birînê kûr bi pansûman tedawiyê çê nabê. Va birînê kûr ancax bi emeliyatê çêdibe, li ser wê em dikê bisekinin, li ser derdî xwe em dikê bisekinin, em behsa derdê xwe bikin, derdî xwe wine ser zimên, derdî xwe fehm bikin, ji bo ku em derdê xwe derman bikin, em ji xwe re çarekê bigerin. Derdê me yê tewrî mezin vayê, em diwêjin ku elhemdulîllah me îman kir, em bi îmanê xwe serbilind in, em bi îmanê muşerref bûn, elhemdulîllah em ji Xwedayê xwe re hemd û sena dikin, şikur dikin, tesbîhatê dikin, elhemdulîllah ya Rabbel alemîn em diwêjin, ya Rabbî te em bi nîmetê îmanê kêfxweş kirin, em bi nîmetê îmanê serbilind in, elbettekî va şikreke pire mezin dixwazê, Em çiqasî jî şikur bikin, em ji nîmetê Xwedê şikurê re aciz in. Ama em şikur dikin, Xweda Ezze ve Celle re em şikur dikin, em hemd û sena dikin ji Rebbê Alemê re, Ya Rabbî te em ji nîmetê îmanê bêpar nekirin, Ya Rabbî di esra 21 de te em di riya Muhammed aleyhî selatu ve selam de, Meşandin dan, ji bo vê em Rebbê Alemê re şikur dikin, em hemd dikin. Ama vê rind zaniwin, te îman kir, va tenê naqedê, te îman kir, tu dikê li mala xwe rûnî na. Got te îman kir, Xuda Ezze ve Celle va nîmetî mezin kire nasîbê te. Vêca Hezretî Elî dibêje ku di çêkirinê de, di xelqkirinê de her însan birayê hevdu ye. Madem em însan tev birayê hevdu ne, me jî îman kiriye, li ser rûyê dunyê birayê me yê ji îmanê mehrûm hene. Birayê me yê guhê li îmanê newinî hene. Me îman kir, me îman tehm kir, gerek e em vê tehmê bi wan jî tehmkirin bidin. Yanî me tehm kir, bes e min e, ez li mala xwe rûnim, ez nêzîke kesî newim, her kes li riya xwe na, her kes ne li riya xwe ye. Hinek ketine riya şeytan aleyhî laney, tu jî rêwiyê riya Rebbê alemî azze ve celle yî, gerek e tu xwe bigeynî wan rêwiyana, herî wana ji riyê şeytan aleyhî lane dagerînî. Yanî wezîfeke te yê wanî heye ey misilman, wezîfayê te yê tewre mezin teblîx e, gerek tu dînê mubîn îslamê teblîx bikî. Ji bo yê ku du canmêrê diwinî ser îmanê, gerek tu royê xwe qurbane şevêkî, şevê xwe qurbane royêkî, tu nesekinî, tu bişuxilî ji bo yê ku tu birakekî xwe yê însan winî ser îmanê bi hîdayetê înşellah kêfxweş bikî. Derdekî me yî wanî heye. Derê dê Resûlê Ekrem eleyhî selatû we selam jî va û Pêxemberê me îman kirî, Nebîyê Zîşan, Pêxemberê Muhterem Muhemmed eleyhî selatû we selam, derê dê xwe yî tewrî mezin, ew dilê ji îmanê bêpar manî, ew erdê bê av manî, Ew çol û çiyayê bê dar manê wana bigeynê îmanê. Derdê Pêxember aleyhî selam va û binêrin Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam yaşê xwe çel bû, Xweda Ezze we Celle pêxemberlixê jê ra şand, 23 sala dînê mubîn îslam teblîx kir, 23 sala pêxemberetî kir li ser rûyê dinyê, di 23 salê wî va em dinêrin Çiqasa însan zêde bi destê wî hatine ser îmanê ye. Resûlê Ekrem eleyhî selatû we selam 23 sala de dînê mubîn îslam teblîx kir, 23 sala de yanî 120, 150 hezar însan hate ser îmanê, bi îmanê muşerref bû. Xweda Ezze we Celle hîdayet kire nasîbê wan. Wextê ku kîtabê me yê Şemaîlê qale pêxemberê me Muhammed aleyhî selam dikin, dibêjin ku Resûlê Ekrem aleyhî selatû we selam ku rê de dimeşiya, mera digot belkî li ser qûçekê de peya jêr diwê ye. Yanî wiqasî xizli dimeşiya. Çira tu xizli dimeşiyê ya Resûlallah? Derê dê xwe heye derdê xwe, derdê pêxember aleyhî selatû we selam e giran e. Bifikirin hîro li bedenê te qurşînek lê ketiye, birînek lê ketiye, xûn jê darê ye. Ji bo ku tu wê xûnê bedenê xwe bisekinî, mane tu ecele dikî ne werge. Resûlê Ekrem jî ecele dikê. Xûn ji bedenê însana dirjê ye. Însan ketine riya şeytan eleyhî laneyê. Zeman zemanekî kin e. Resûlê Ekrem jî ji bo wî dikê li mala xwe rû nenê. Li ser rûyê dinyê dikê rehet nekê, ji bo wî ku însanekî diwinê ser îmanê, dikê royê xwe qurbane şevêkê, şevê xwe qurbane royikê, dikê eyarekê bidê xewê xwe, xewê xwe qurbane dînê îslamê kê, ji bo wî ku însana winê ser îmanê. Va derdê Resûlê Ekremî tewrî mezin e. Ji bo wê jî binêrin, Pêxember aleyhî selatû weselam li bajarê Mekkê dînê mubîn îslam teblîx kir. Teblîx kir, însan gazî îmanê kirin ama Mekkeliya guhê xwe zêde neda îmanê, Mekkeliya ji îmanê re xudanlixin nekir, Mekkeliya destê xwe li ser Muhammed aleyhî selatu we selam re negirtin. Pêxember aleyhî selatu we selam jî şûna xwe de nesekinî, hewesa xwe neşkest, wî zanibû îslam ne hewesek e, yanî îslam heyecaneke mezin e, va heyecana gerek li heya gorê, li heya qebrê, Li heya mêrzel, li heya turbê dewam bike. Ji bo wê jî Pêxember aleyhî selatu weselam umûdê xwe ji tu însana nebiriye. Umûdê xwe ji tu kesa nebiriye. Carekê çiye ber derî Ebû Cehîl e. Ebû Cehîl gazî îmanê kiriye. Ebû Cehîl cewaba retê dayê Pêxember aleyhî selam e. Cara dudiya çiye ber derî Ebû Cehîl e. Cara dudiya gazî Ebû Cehîl kiriye, cara sisiya, cara çara, cara pênca, yanî welhasilê kelam zelamekî wek Ebû Cehîl dahî Pêxember aleyhî selatu weselam umûda xwe jê nebiriye. Gotiye ku belkî Xweda Ezze we Celle îmanê bike nesîb. Yanî win jî umûdê xwe ji birayê xwe yê însan mebirin. Te carekê banê kir, te got were îman bike, te dawet kir, du cara, sê cara, çar cara nat, tu rencîde kirî, şorê neyê xweş te ra kirin, dilê te şikênas, ama tu carê pênca, carê deha, carê panzda gazî bike bê were îman bike, dawete îslamê bike. Înşallah Xweda Azze ve Celle ê dilî wî jî honik bike. Înşallah ê çîçekekê di dilî wî kê ew jî werê îmanê muşerref biwê ye. Yanî al te ketî tu dikê teblîx bikî, tu dikê umûdî xwe ji tu însana nebirîye. Muhammed aleyhî selatu ve selam Zeydê kurê Xarîse ra kir, got, Ya Zeyd, bajarê Mekkê, muşrikê Mekkê ji îmanê ra xudanlixiyê nakine. Were em herine Taîfê, em herin wana gazî îmanê kin, em bane wan kin, belkî ewana ji dawetê me ra îcabet bikin. Zeydê kurê Xarîse rakir hate Taîfê, Amr îbnî Umeyîr mezinê bajarê Taîfê ye, mirî ye, çiye dinya din e, sê zariyê xwe li şûnê hene, zariyê xwe jî ê şorê xwe li bajarê Taîfê derbas diwiniye, li şûna bavê xwe rûniştine. Wana îşte zariyê xwe Mesûd e, Hebîb e, Ebdul Ebdul Yealey. Va sê kurê xane li şûnê rûniştine, Resûlê Ekrem tê mala wan, wana dawete îmanê dike. Wana dawete îmanê dike, xwe bi wan naskirin dide. Sê kurê Amr îbnî Umeyr mezinê Taîfê ne. Resûlê Ekrem xwe teqdîme wan dike, ez dibêje îşte ji bajarê Mekkê me, ez Muhammed im xwe bi wan naskirin dide. Ebdû Yalîl, Mesûd û Hebîb bi Pêxember aleyhî selatu weselam va dinêrin. Divê Muhammed em te nas dikin, xwe bi me naskirin mede. Yanî a tu na hatî li ser kulavî me rûniştî, tu dibêjî ku ez pêxember im, tu ji bo vê hatî? Resûlê Ekrem dibêje erê ez pêxember im, ez hatim we jî dawete îmanê kim. Werin îman bikin, werin bi îmanê muşerref biwin. Resûlê Ekrem teve hev dicerifê ye, yanî heyecaneke mezin ketiye dilê pêxember aleyhî selatu weselam e. Va heyecana heyecana Îslamê ye. Resûlê Ekrem dibêje ez çito însanekî di qazemîşe Îslamê kim, ez çiha wî însanekî din ji arê cehennemê xelas bikim. Însanê rêwiyê riya cehennemê dikê ji cehennemê re dar bin, ji cehennemê re odin bin. Derdê Pêxember aleyhî selatu weselam ne ku ji cehennemê re dara bişînê, Me binêrin şandinê cehennemê qolay ye, win kanin zû bişîne cehennemê. Derdê Pêxember aleyhî selatu weselam ji cennetê re peya qazemîş bike. Ez çito ji cennetê re neferekî din qazemîş bikim? Derdê Pêxemberê me vayê Evdû Yeale, Evdû Yealîl, Mesûd û Hebîb. Bi pêxemberê me va dinêrin pê re şorê dikin, diwê ya Muhammed tu dibêjî ku ez pêxember im, binêre ma tu zengînê bajarê Mekkê yî, Resûlê Ekrem diwêjê na, ma tu ne sêwiyê bajarê Mekkê yî, erê, ma tu hîn nehatî rûyê dinyê bavê te nemir, erê, diya te nemir, erê, tu him yêtîm î, him sêwî yî, tu him feqîrê bajarê Mekkê yî. Muhammed, ma Xwedê xêncey te mêr di bajarê Mekkê de nedîn, ma ji bilê te, ma ji xêncey te kes di bajarê Mekkê de tune û Xwedêyî tu qalê dikî ew bikira pêxember, ma kes nedî tu kirî pêxember. Li wê derê kenê xwe Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam dikin, yanî tirrana pê dikin, dalga pê derbas diwin, ma xêncey te peya gitine û di bajarê Mekkê de Xwedê bikira pêxember. Resûlê Ekrem dinêrê ku îşî vanî boş e, yanî vana îmanê nakin, vana dikê nêne ser dînê Îslamê ye, ji wan re dibêje ku ez hatim ser kulavî we rûniştim, min win dawete îmanê kirin, hêviyeke min, ricake min ji we hey, vê dawetê min ji mal û meriyê min re mewêjin, ji muşikê Mekkê re mewêjin, bira ewana nebîsin ku ez hatime ser kulavî we, min win dawete îmanê kirine. Ewana diwên Muhammed, em ê ji her kesekî re bêjine, tu hatî li vê derê li ser kulavî me rûniştî, te em dawete îmanê kirin, te em dawete îslamê kirin, em dînî te qebûl nakin, dawetê te qebûl nakin, em ê vê hatinê te jî her kesî pê bihisînin, em ê ji her kesekî re bêjin. Resûlê Ekrem dikê çi bêje? Pêxember aleyhîsselam ustî xwe bere ber xwe didê û xatirê xwe ji wan dixwazê. Ez çi bêjim dibê Resûlê Ekrem. Dua dike, Ya Rabbî tu vana bi hîdayetê muşerref bikî. Wextê ku ji mala wan rê dikevê, ewana diwên Muhammed! Hele binêre mizgîneke meş te ra hey. Resûlê Ekrem pê va dinêrê mizgîna we çi ye? A gotina derketî dervayî Taîfê, em ê mizgînê xwe xeberê bi te dine. Resûlê Ekrem û Zeydê kurê Xarîse got çito dikê ji bajarê Taîfê derkevin? Got çend dînê bajarê Taîfê hene kevir dane destê dînay, çiqasa zariyê Taîfê ye neyê balix hene kevir dane destê wan e, gotine ku va her di neferê xerîb, va her di şexsê xerîb win dikê bidine ber kevrayê. Dînê Taîfê û. û zariyê Taîfê Muhammed aleyhî selatu we selam û Zeydê kurê Xarîse didine ber kevra, Zeyd bedenê xwe ji Resûlê Ekrem re dike sîper, kevir li nav rûyê Zeyd dikevin û hinek kevir li piyê Pêxember aleyhî selatu we selam dikevin, hinek kevir li nigê Pêxemberê me dikevin, xûn ji rûyê Zeydê kurê Xarîse û xûn ji nigê Pêxember aleyhî selatu we selam dirjê, yanî nigê Pêxemberê me xûn diwê. Rûyê Zeydê kurê Xarîse xûn diwê, bi wî şeklî xwe çe dikine baxçekî. Berî guherine wî baxçeyî, Xweda Ezze we Celle cê re melayîketekî dişînê. Ew melayîkete tê ba Muhammed aleyhî selatu we selam, melayîket melayîketê çiyayê, dibêjê ku ya Muhammed, Xweda Ezze we Celle dibê Hebîbê min Muhammed re bêje ku heger bixwazê se ez ê avî çiyayî li ser bajarê Taîfê de biqulipînim, ez ê wana tev bûme helaqê ye. Resûlê Ekrem diwêjê ku ez rehmete lîl alemîn im, ez ji bo alemê re bûme rehmet Xwedê ez şandime ser rûyê dinyê. Ez ji alemê re rehmet im, ez xezebê semede tu kesî naxwazim. Ez ji bo wan helaqê naxwazim, ya Rabbî wana helaq meke. Jê re dua dike Resûlê Ekrem li wê derê, înşellah roke werê va zariyana ê zarî Îslamê wine. Vê jî rind zaniwin, ew zariyê ku wê royê kevir kirinî destê xwe, Pêxember aleyhî selatu we selam danî ber kevira, dikê zemanekî nêzîk da ku çito Mekke fetih diwê, piştê fetha Mekkê dikê Taîf fetih biwê, ew zariyana dikê xort biwin, mezin biwin, ji Îslamê re dikê biwine esker, ji boyî de'wa Îslamê dikê derkevine cîhadê, şûr destxakin di riya Xweda Ezze we Celle de cîhadê bikin. Yanî ew zarî hîro kevir kirinî destê xwe, Pêxember eleyhî selatû we selam danî ber kevra, rojek dikê werê ew zariyana, dikê şûrê têkine destê xwe di riya Muhammed eleyhî selatû we selam û di riya Îslamê de di riya Xuda Ezze we Celle de dikê cîhadê bikine. Resûlê Ekrem umûdiyê xwe ji tu însanan nabirê, umûd kiriye dilê xwe yê Pêxember eleyhî selatû we selam, Umûdsizî mera di wê îsyanê. Misilman e umûdê xwe ji Rebbê Alemî Ezze we Celle nebirê, misilman e Xwedanê umûdê wê ye. Misilman li ser umûdê ya şemîş diwê. Umûd di dilê însanekî de, di dilê misilmanekî de tune bê se, ew misilmana nikanê di rê de bimeşê. Pêxember aleyhî selatu we selam xaçe dike nava baxçekî. Ew baxça baxçê xelkê Mekkî ye. Du şexsê bajarê Mekkî hene, Utbeyê kurê Rebîa, Şeybeyê kurê Rebîa. Her du birakê hevdin e. Va baxa ve reza rezê wan e, baxçê wan e. Pêxember aleyhî selatu we selam xaçe dike binê darekê. Ew Zeydê kurê Xarîseyê birîndar in. Xûnê xwe dadimaline, şexsek xizmetçiyê wî baxî ye, yanî xizmetçiyê Utbe û Şeybeyê, navê xwe Eddas e, Eddasê Nînowali. Dinêrê ku du şexsê xerîb, du şexsê nasnakî hatine nav wî rezî, nav wî baxî, xwe dane bin siyê darekê ye, tê dinêrê ku va herdiyanayê birîn in, ji wan re tasekê tu ji xurme dikê, tu ji av dikê, îkrame wan dikê. Resûlê Ekrem jê re teşekur dike, wê tasê avê dike destê xwe, got dike qulteke xwe vexwe, dibêje Bîsmîllah, Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm. Li wê derê ew Edasê Nînowali meraq dike, dibêje Tu çi kes î? Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam dibêje Ez Muhammed aleyhî selatû weselam im, ez pêxemberê dawiyê me, hele ji min re bêje tu kî, tî ji kê derî? Dibê navî min Eddas e, ez xelkê Nînovayê me. Resûlê Ekrem dibêje ku birayê min Yûnus ew jî xelkê Nînovayê bû. Eddas hinekî din me radike, Tu Yûnus ji ku re nas dikî? Ma tu nizanî pêxember tev birayê hev din e. Yûnus jî pêxemberê Xwedê û elçiyê Xwedê û ez jî pêxemberê Rebbê alemê me, Yûnus birayê min e. Li wê derê Eddasê Nînowali îmanê bi Muhammed aleyhî selatu weselam dike. Kêfê pêxemberê Xwedê li wê derê xweş diwê, vedigerê tê dikê têkevê nava bajarê Mekkê. Muşrikê Mekkê bihîstine, xewera pêxemberê Xwedê li berî pêxemberê Xwedê hatiye bajêre. Muşrikê Mekkê zanine Resûlê Ekrem bajarê Mekkê terikandiye çiye mala wanayê, mala îşte xelkê bajarê Taîfê wa hersê birana, wana dawete îmanê kirine wa hersê birana, Daweta Pêxember aleyhî selatu we selam qebûl nekirine. Zarî Emrê kurê Umeyr yanî wa hersê muşrîkana. Ebdû Yalîl, Mesûd û Hebîb xeber şandine bajarê Mekkê gotine ku Muhemmedê we ew şexsê dibêje ku ez pêxember im hat xwe avête ber deriyê me. Muşrikê Mekkê jî diwine yek Pêxember aleyhî selatû weselam bere bajarê Mekkê nadin. Muhammed dibêje heya ji me şexsekî mezin, şexsekî otorîter, şexsekî yanî şorê xwe pera dikê heya te nekê bin hîmayê xwe em nêlin tu û Zeydê kurê Xarîse têkevine bajarê Mekkê. Resûlê Ekrem li wê şevê bajarê Mekkê deriva radikevê. Dervay bajarê Mekkê li ser qûçekê dikê rakevê. Resûlê Ekrem û Zeydê kurê Xarîse wê şevê dikê li dervay bajarê Mekkê rakevine. Pêxember eleyhî selatû weselam ji Zeydê kurê Xarîse re dibêje Zeyd tu li vê derê rakeve, ez dikê heya ser vê çiyayê herim, herme ser vê qûçê, îşekî min li wê derê heye, paşê ez ê vegerim werme ba te, ama tu min teqîb meke, li pê min memeşe, dû min mê. Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam darê li ser wê qûçê nîveke wexta şevê ye. Xuda Ezze we Celle taîfeke cinna ji pêxemberê me re şandiye. Hinek kîtabê me tabî îxtilafeyê pênc in, heft in, deh in, danze ne. Yanî em bêjin ew cinnana ya pênc in ya deh in. Wekî Eshabê Kehf êjmartinê wan ji me re ne muhîm e. Em bi êjmartinê wan ve nanêrin, em bi sayiyê wan ve nanêrin. Em mesajê ku dikê bidine me, em bi wê mesajê ve dinêrin. Aleyhî selatû weselam li ser wî çiyayî ye, ew cindana têne ba Pêxemberê Xwedê, Resûlê Ekrem, kêfê xwe xweş diwê, diwê win bi xêr hatin, ser sera, ser çava hatin, ew cindana dibêjin ya Muhemmed em hatin bi te îman bikin. Li wê derê ew cemaata cinna îmanê bi Resûlê Ekrem, sallallahu aleyhî wesellem, dikin. Kêfê pêxemberê me xweş dibe. Adeta Xweda Ezze ve Celle ji pêxemberê xwe re dibêje ku, Ya Muhammed mekewce. Heger mirov yanî însan îmanê bi te nekin se, ez ê cina bişînim, cine îmanê bi te bikine. Ya li te ketî tu bike, tu wezîfayê xwe yê teblîxê bi ci bîne, tu teblîxê bike, Îman, hîdayet bi dest min e. Heger însan îman nekin se cin ne îmanê bikin, Pêxember aleyhî selatû weselam hem pêxemberê me însanay hem pêxemberê cinnay. Yanî Muhammed aleyhî selam Resûle Seqaleyn e, hem pêxemberê însan e hem pêxemberê cinnay. Li wê derê ew cinana îmanê bi pêxemberê me dikin, kêfê pêxemberê me xweş dikin, Xweda Ezze ve Celle perdê li pêş çavê pêxemberê xwe radike, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji wa cinana pirs dike. Di wê win xelkê kê derê ne? Ew cinana dibêjin ya Resûlallah em xelkê Nasîbînê ne. Nasîbîn, Nasîbîn, perde li pêş çavê pêxemberê me rawiye, Resûlê Ekrem Nasîbînê temaşe dike. Bi Nasîbînê va dinêrê, Nasîbîn yanî Nusaybîn deşteke dûz e. Kêfê pêxemberê Xwedê xweş bîye, destê xwe li ber Rebbê alemê vedikê, dua dikê ji wa cina ra, dua dikê ji memleketê wa cinana ra. Dibêjê ku ya Rabbî, ya Îlahî, bereketê têke vê deştê, bayê vê deştê zêde bike, barana vê deştê zêde bike, ya Rabbî bereketê têke vê deştê. Resûlê Ekrem ji Nusaybînê ra dua dikiye gelê misilmana, Xwişk û birayê min e li Nusaybînê ya şemîş diwin, bira qîmetê wî welatî şêrîn zaniwin. Resûlê Ekrem ji wî welatî re dua kiriye. Pêxember eleyhî selatû weselam 1450 salî berê li ser wê qûçê ew erdê ku mescîda cinna lê hatî avakirin li wê derê ji Nasîbînê re ji Nusaybînê re dua kiriye. A niha jî vê gavê em berê xwe didinê kê Xweda Ezze ve Celle bereket di wê deyşê de hasil kiriye. Havînê de bayê xwe yê zêde ne, zivistanê, biharê baranê xwe yê zêde ne. Yanî deyşteke bi bereket e. Xweda Ezze ve Celle bereketê di Nusaybînê kê, bereketê di Mardînê kê, bereketê di erdê misilmanan kê înşellah. Kêfê Pêxember aleyhî selatû weselam xweş dibe. Paşê Resûlê Ekrem ku wefat dike, Xwedê ji sehabiya razî be, Xwedê ji misilmanan razî be, semedê ku ew xatirayê Resûlê Ekrem li wê derê venda nebe, ew erdê ku Pêxember aleyhî selam bi cina re şorê kirinî, cin dawete îmanê kirinî, wa cinana îman bi Pêxemberê Xwedê kir, li wî erdî rawine camiyek yanî mescîdeke biçûk ava kirine, navî wê mescîdê jî kirine Mescîda Cinnayê yanî Cîn Mescîdê. Li wê derê cîn mescîdê hey ê çûnê hez zanin Xuda Ezze ve Celle heceke xweş qismetê her misilmanî kê înşellah. Heciyê me ku darine hec, li wê derê cîn mescîdê dikevine hêramê tên Ke'bê tewaf dikin. Xweda Ezze we Celle înşellah ji wa cinana razî wê, me û cina tev li cennetê wûnê arekê li dor Muhammed sallallahu aleyhi we sellem kom bike. Pêxemberê Xwedê dikê têkevê nava bajêre, Gerek yekî mezin, yekî şorê xwe pera dikê lê hîmaye bikê. Ew jî Mut'îmê kurê Adî ye. Mut'îmê kurê Adî hîmayê li pêxemberê me û Zeydê kurê Xarîse dikê. Bi wî şeklî pêxember aleyhî selatû weselam dikevê nava bajarê Mekkê. Yanî gelê misilmanê qedirgiran, gelê temaşevanên hêja de'wa pêxember aleyhî selatû weselam Îman e, îman, derdê pêxemberê me yî giran, derdê xwe yî tewrî mezin, îman e. Resûlê Ekrem dibêje ku ez çito însanekî diwûne ser îmanê, ez çito Xuda Ezze we Celle bi însanekî di naskirin bidim. Çito ez însanekî di dawete ser îmanê kim, çito bi nîmetê îmanê ez însanekî di muşerref bikim. Sehabiyê Pêxemberê Xwedê jî vî derdî Resûlê Ekrem zanin, derdê Pêxemberê xwe ji xwe re kirine derde, bi wî derdî jî ruhê xwe di riya Xwedê de teslîm kirine. Pêxember eleyhî selatû weselam rokê li bajarê Medînê ye. Zarokekî Yahûdiyekî heye, danzdeh sêzdeh salî ye, ew zariyê wî Yahûdî ketiye doşega mirinê ye. Dikê bimrê yanî di sekeratul mewtê de Pêxember aleyhî selatû weselam li Mescîdî Nebewî ye. Sehabiyekî tê xeberê didê Pêxemberê me dibê ya Resûlallah ew Yahûdiyek hebû ha te dawete îmanê dikir nedihat îman nedikir. Zariyekî xwe yî danze sêzde salî heye adina nav doşegê de ye dikê bimrê ye ya Resûlallah. Pêxemberê Xwedê hema radiwê ser niga hema dibezê berê xwe didê mala wî Yahûdî. Tê derî Yahûdî lê dixê, Yahûdî derî li rûyê pêxemberê me vedikê, Resûlê Ekrem misadê jê dixwazê, Misada te hey ez werme ba kurê te, belê dibêje ya Muhemed misada me hey, Resûlê Ekrem li belgê serê wî zarokî rû dinê xarê. Destê wî zarokî digirê diwê kurê min, ewladê min, bêje La îlahe îllallah Muhemmedur Resûlullah, Got ez di roja mehşerê li meydana mehşerê ez ê şefaatê li te bikim. Kurê min, ewladê min, bêje La îlahe îllallah Muhammedur Resûlullah. Got ez ê şefaatê kanewim li te bikim. Pêxemberê Xwedê dibêje û bi xwe re digiriye. Yanî li vê derê derdê Pêxember aleyhî selatû weselam ji cennetê re peyakî qazemîş bike, însanekî bişînê cennetê. Derdê pêxemberê Xwedê vayê, ew zaroka bi çavê bavê xwe va dinêrê, bavo dibêjê tu ji gotinê Muhemmed ra çi dibêjî? Di sekeratul mewtê de ew zaroka bavê xwe jî demekî ar bi kezewê ketiye divê kurê min got Muhemmed çi dibêjî ese tu jî gotinê Muhemmed dubare bike tu jî tekrar bike wa gotinê Muhemmed dibêjê ew zaroka di doşegê mirinê de Berî nefesa xwe yê dawiyê diwê La îlahe îllallah Muhammedur Resûlullah û li wê derê rihê xwe teslîme Rebbê alemê dikê. Resûlê Ekrem destê xwe li ber Xuda vedikê, şikur dikê ji Rebbê alemê re, dua dikê ji wî kurkî wefatkirî re. Werin em jî li ser vê heyatê Pêxemberê Xwedê, li ser va tabloyê mibareke pîroz em derseke xwe bisînin. Bira derdê Pêxember aleyhî selatû weselam derdê me wê. Bira derdî me yî tewrî mezin ew dilê ji îmanê mehrûm manî kaşkirine ser îmanê wê. Em çito wana wûne ser îmanê, em çito wana bajone ser îmanê. Bira derdê me va wê, em çito îmanê di dilî wan kin. Bira va derdê me wê. Heger ku derdê me va wê se, wellehî derdê dinyê ê li ber dilê me pir zeîf bûne. Yekî axîretê ji xwe re bike derd, cennetê ji xwe re bike derd, ma dikê derdê dinyê dikê wî çi bikine. Ya Rabbî tu Îslamê ji me re bikî derd, înşallah ku Îslam ji me re bû derd em ê vê gotinê bikin, Ez ji derdê xwe hez dikim. Ew kesê ji derdê xwe hez dikin, ewanayê serbilind biwin, ewanayê serbikevine. Werin bira derdê me jî îman bê, bira derdê me jî îslam bê. Eynî nola Bedû'uzzeman Seîdê Kurdî bira em bêjin ku li dera hanê agirek vêketiye, agirek, arekî mezin şên bîye. Di wî arî de birayê min dişewitine, di wî arî de ewladê min dişewitine. Ar bi kezewê min ketî, ez dirivime semedê ku wî arî bitemirînim, wa ewladana, wa birana ji wî arî xelas bikim, hineke di rê de nigê xwe li ber nigê min dixine, li ser dev û riya min dixînine xarê, ez careke din radûne ser nigayê, ez dirivime semedê ku wî arî bitemirînim. Bira va derdê me wê gelê misilmana. Xweda Ezze ve Celle vî derdî derdê me kê, bi vî derdî ruhê xwe me bistînê, înşellah bi vî derdî me li meydana mehşerê komkirin bidê, ji bo wî xatirê vî derdê jî înşellah gunê me af û mexfîret bikê. Bimînin xêr û xweşiyê de emanete Rebbê Alemê win, ez ji we re dua dikim, ez jî hêviya duayê we me, Xweda Ezze ve Celle duayê me tev qebûl bike înşellah. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.